Niha jî birêz Mihemed Seîd Îso endamê Encûmena Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji Efrînê bi min re da ku bêhtir li ser rewşa Efrînê û Cindirêsê rawestin. Birêz Mihemed dema te baş be, spas ji bo amadebûna te. Wek em zanin doh bi şev careke din erdhejeke nû çêbû. Ziyaneke mezin dîsa li Efrîn û Cindirêsê rûdan. Eger dawîn rewşa Efrînê tu ji me re bibîjî ka rewşa Efrînê niha çi ye, rewşa Cindirêsê gundên wê çi ye? Serçava dema we baş be. Dem baş. Ku li viro duhok her cok dihezî lê wo hezondino kêmtirî hezondino berê bû. Belê. Jiror bû minore minoro mezgefto Selahedîn hot xorê û û çend bînayet xor bes zirorê mirinê kes not tescîl kirin. Belê. Zirorê me pir bûye, miletî me perkende bûye, miletî me li derve maye û noko xelkî dûrdûrê Efrînê yanê bo muxeyemato Idlibê tên li vira bi novî Cindirêsê û malxerabûnê Kono vedigirin û musaedato digirin û hîro xeber gîşt me li Qahê gundekî şe rojhilatî Etmê ye û xêrxwaziyê mala Berzanî belo bûye li wira tê firotan. Erde di yanê Kurd wed'î rewşa Kurda çîçkê yanê ne çîçkê yanê tev Cindirêsk wî hilweşiye. Û milet li derve maye, pêwîstiya wan bi çodiro heye, pêwîstiya wan bi. Berî berî em behsa birêz Mihemed, berî em behsa pêwîstiya xelkê bikin, ji erdheja doh te got avahî hatine xwar, birîndar hene yanî çend rewşên birîndaran hatine tomarkirin? Hat gotin bes avahiyê dige berê yanê liyon ketine, berê ziror pê bûne, hinek jê hilweşîn, yek jê ew ê minore em dibên minora mezgeftê. Belê. Û li ê camiya Selahedîn hat xwarê, bi ser camiyê de hat xwar û di bînayê jî berê hatibû badan yanê berê seqet bibû hew jî ketin bes tu tu ziror bi canî di kesî yanê ne birîndar û ne ne mirî me tişt nebîst. Belê. Niha pêwîstiya pêwîstiya xelkê bi çi heye birêz Mihemed? Niha rewşa em bêjin malbatan ji şeşê mehê de çawa jiyana xwe birêve dibin? Navî min ne Mihemed e, navî min Seîd Îso e. Bibûre. Ser çava. Pêwîstiya xelkê bi çadira ê bêtir bi çadira heye. Û kes newêrê di hundira de xewkê. Û bi betoniya û tiştî ê bêtir ew e. Yanê û tên yanê kes ji kurdan berî vê bi rojekê munazematên belav dikirin digol kurdî malûşî yanê nedidanê di kurda. Ana bi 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 ên wiqha bi erebî dibêjin bê fedî û bê şerm digotin em ê kurdan nadinê. Û kurd belengaz mane, pêrîşan mane, kes xwedî lê dernakeve. Xêrxwaza Berzanî hat ji Kurda re Ereba talan kir. Yanê bê bê ew ha. Talan kirin, hilkişîn ser yanê Kurda tu fêde Birêz Birêz Seîd, Birêz Seîd niha ji bilî Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî çend heta Netewên Yekgirtî jî derbasî Cindirêsê bibû. Ew yek bandor nekir ku ji bo pêşêşkirina alîkariyan? Erê niha Yanê baştirî berê ye. Bû du roj in, sê roj in çêtirî berê tê belavkirin. Şefeq pir temîz li cem tune bû, bihar temîz li cem tune bû. Dida îl malê xwe hat didayê. Yanê îl di mal de hazir didan wan. Şefeq kî bata didan wî. Bes munazematin hene vanit zêde ew şûfînî û. Ana bi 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 ew digotin em nadin Kurdan. Bi deng kî Niha çiqas birêz Seîd çiqas pêwîstiya xelkê bi konan heye? Amarek reqemek tiştek ber destê we heye ku çend malbat çi li Cindirêsê be çi li gundên wê be? Keko Cindirês gî wêran bûye. Yanê xanî neketî xwarê jî tê de rûniştin nabe. Yanê bi erebî dibên xêr salih li sekin. Em kes newêrê di hundirî di xwe kevê, giş li derva ne. Belê. Û li ber va sermê ne û dinê sar e û. Û sotemenî tune, êzing tune, yanê miletî me bi bi hacetê alîkariyê bi çi tûnî be bi hacet e, bes ê bêtir yanê tiştî tê de xewkê, seken, seken. Û seken jî nako xîrî kono tune yê. Ev. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî çawa alîkariyan pêşkêşî xelkê Efrînê dike birêz Seîd? Welle berî ê silef anha Yanî bû du roj in de herhal tê de yanî wê belavkirinê xelas bûye. Çi yê li nahiya Cindirêsê kesî negotî. Meselen îro li gunda çê bû çîçkê bes li bajarî Cindirêsê gelkî zehmet bû. Va dizna dihatin talan dikirin yanî hildikişîn bê ew bê distûr hildikişîn ser barid musaedata û çeh dikirin erdê û ji xwe re dibirin. Û li Cindirêsê alîkare temam çênebû bes li hin gunda baş bû rind bû yanê rind meşî û li Cindirêsê na li Efrîne nizanim. Rewşa nexweşxaneyan çi ye birêz Seîd? Rewşa nexweşxaneyan, rewşa birîndaran çi ye? Welle hin birîndar vegerîn malid xwe, hîro me seredana wan birîndarên vegerî kirin û û li malid got tê de ew Yanê rehmetî bûne em çûn malid wan û hene hîn birîndar di ew da nexweşxana da hene. Û hîn di bin bin kavila da jî hene. Heta niha hîn di bin kavila da mane xelk. Ekîd lê ino kavilgî notî rakirin û ew gihîştine hev em dibên seqif, banî gihîştine ser hev de yanê tişt ê meriyê di wir da tê de ma. Wî kovil notin rokirin mana to meri tê don. Belê. Gelek spas ji bo birêz Seîd Îsa endamê Encûmena Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û careke din bibûre eger navê te bi şaştî hate gotin birêz Seîd gelek spas ji bo amadebûna te ku ji Cindirêsê tu bi me re bû gelek spas.